Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be guhdarvanên hêja. Dîsa bi xelekek nû ji bernameya ji Şehba em bi we re ne. 25 sal li ser dîlgirtina Rêber Apo re derbas dibe ya ku di 15 Sibata sala 1999 de bi komployeke navnetewî pêk hat û ji wê demê ve Rêber Apo bi tecrîdeke giran re derbas dibe. Çi qas ev dîlgirtin rawa ye, îdiayên wê çi ne? Li gorî zagonên dewletên ku Rêber Apo dîl girtine, ev yek çi qas qanûnî ne? Guhdarvanên hêja em ê van pirsan û gelek pirsên din di xeleka xwe ya îro de qaş bike. Mîvanê xeleka me ya îro parêzer û endamê Însiyatîva Parêzerên Sûriyê ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan Birêz Cibraîl Mustafa tu bi xêr hatî. Em jî spasiya we dikin. Belê spas. Belê heval Cibraîl me da xuyakirin ku 25 sal in Rêber Apo di encama komployeke navnetewî de hatiye dîlgirtin. Ev komplo çi qasî rawa ye ku dewleta Tirk Rêber Apo bi vê awayî dîl bigire. Di heman demê de sûcên ku seroketî kirine û li ser wê esasê hatiye dîlgirtin çi qas qanûnî ne ev yek? Sêrî de em bên azadî bo Rêber Abdullah Ocalan. Komploya navnetewî bi xwe di şexsê Rêber Abdullah Ocalan de bi xwe qirkirina gelê Kurd e. Yanî vê tiştî gelê me heq baş zanibê, dostên me baş zanibin. Ba'dî hilweşandina Yekîtiya Sovyet, heymenê Re'smeliyê xwest bi navê Xerîtet Şerq el-Ewsat siyasetek ecer nû di Rojhilata Navîn de berdewam ke yanî. Taban esbabê wê jî hene lê nû heymenê Re'smeliyê ji milê pirsgirêka da qarta xetimî. Dixwest bi rêkê Xerîtet Şerq el-Ewsat emrê xwe, siyaseta xwe berdewam ke. Li hember vê sîstemê, vê felsefê, wê fikrê Rêber Abdullah Ocalan derket. Daxa de heymenê Re'smeliyê û dewletê dagirker ji axa Kurdistanê re dîn wek xeterek ser birûca Re'smeliyê komple bi heqî Rêber Abdullah Ocalan çêbû rengekî ne qanûnî ne exlaqî ti pîvan şer'î tune bîn yanî revandin çêkirin bi heqî Rêber Abdullah Ocalan û derbas kirin Îmralî yanî. Di vir de dewleta Tirk û dewletên bîna alikariyê gênde. Berî ya xwestin yanî komple bi heqî Rêber Abdullah Ocalan bi cewherî gênde derxin. Yanî qutkirin mabinê Rêber Abdullah Ocalan çêkin û qutkirin mabinê Kurd û Kurdistanê çêkin. Yanî xwestin di milekî qanûnî de, di milekî siyasî de xwepandinkê çêkin. Ino Kurdistan li Bakurê Kurdistanê tune ye, gelê Kurd tune ye. Her tiştek gor xerîta siyasî hatî dahatin ino ax Tirk e, gel Tirk e, her tiştek Tirk e, heta Rêber Abdullah Ocalan Tirk e. Xwestin vî milî yanî lê di cewherê gên de ne vî rengî ye. Di cewherê gên de gor pîvanê di nav netewî. Yek jî Îlana Alemî Hiqûq el-Însan sala 1945, Mîsaqa Yekîtiyê Nav Netewî sala 1945. Biftil beşit gên de her gelek ji mavê wê gelî ye heq teqrîr mesîr hebe. Heva yanî mavek muqeddes e. Berxedaniya Rêber Abdullah Ocalan gor pîvan heta û peymanên navnetewî bî. No xêr e Kurdistan rastîke heqîqeteke yanî bê erêkirinê îtîrafê heta saziyê navnetewî. Yanî mînak biftil muaheda peymana Sîvr sala 1920 de di bendê digên de dibê heq teqrîr el-mesîr heqekî muqeddes e ji gelê Kurd re yanî. Ser vê esasê berxedaniya Rêber Abdullah Ocalan li hember dagirkeriya dewletê Tirk ji axa Kurdistanê re berxedanîk şer'î ye. Di milê exlaqî de, di milê dîrokî de, heta di milê qanûnî de gor pîvan navnetewî. Lê di vir de xwepandin çi bû? Heq em vê jî zanibin. Qanûn di xizmetê siyasetê de ye lê siyaset di xizmetê qanûnê de ye. Dewletê dagirker, dewletê destledar, heymenê re'smeliyê qanûn kirine gor bercewendiyê xwe yê siyasî. Dewletê Tirk û dewletê alikariyê yên dibîn nêzîk Rêber Abdullah Ocalan bîn gor qanûna Tirkî. Gor qanûn uqubet Tirkî. Gor qanûn uqubet Tirkî ino Rêber Abdullah Ocalan sûc kirî, avakirina terorîsta kirî û êkê dewleta Tirk. Qut kê û êkê hilweşînê bi vê hecetê yanê. Bes di kûrbîna gên de de, di rastî gên de gor peymanê navnetî nebûy tûnî. Vê tiştî heqê me re ji hevde derxînê yan dewletê Tirk zatim ser vê esasê me dixapînê ya. Lîzelek ji sêrê de ji Qopilê de bigir heta vê rojê. Milê qanûnî de dibê me bunî ala batil fehu batil yanê tiştê li ser heqsizliqiyê ava dibê her tiştekî encam ji wî tiştî derê heqsizliqî ye. Bîme eno hebûna dewleta Tirk li ser axa Kurdistanê ne şer'î ye, her tiştek dewletê Tirk bi heqî Rêber Abdullah Ocalan kir şer'iyetê gênde tine. Em ke gelê Kurd ser 60 milyon însan re biryar e yanê eva û gor pîvan neno tevjê. Ser vê esasê ji komployê de heta naka ji tecrîdê, uqûbetên înzîbatî de re tiştek di milê pîvanê di nav netewî de Tiştik şerîetê xwe tine. Em zanin vê tiştna gor bercewendiyê qanûn, gor bercewendiyê siyasetî ji dewletê Tirk re bi kar tînê bi heqê Rêber Abdullah Ocalan, bi heqê gelê Kurd giştî. Yanê daqê pîvanet exlaqî ye, pîvanet qanûnî gor pîvanet navnetewî. Daqê em bên pîvanet navnetewî. Vê pîvana elesas hew jî Îrada civak navnetewî bi milyaran însanan temsîl dike. Lê mixabin qartaxsaziyê navnetewî ji Heyet Umam Mutehîde û xêrî ginde de hew jî bîne destek. Yanî îrada gel bi milyaran li ser kura erdiyê hurmet nake. Rêber Abdullah Ocalan gor peymanê navnetewî mafê gelê Kurd e. Ji mafê gelê Kurd Kurdistan azad bê, gelê Kurd azad bê, Kurdistanê rizgar bê, her tiştek yanî. Ser vê esasê berxwedanî şer'î ye û komple de heta vê dawiyê di Îmrali de û nêzîkbûna dewleta Tirk û vê dengiya saziyê navnetewî CBT bê gibê heva dike nîşan dike eno pîvan gor exlaq, gor pîvanê di hiqûqî tune ne gor pîvan berjewendiyê siyasî ne. Belê heval Cibraîl, li kêlek dîlgirtina ku hatiye çêkirin, li kêlek wê jî tecrîdeke pir giran li ser Rêber Abdullah Ocalan tê meşandin. Yanî nahêlin ku parêzer yan jî malbet hevdîtinekî bidin çêkirin. Çima ev tecrîd tê meşandin? Li kêlek wê armanc jê çi ye? Yanî ew an jî tenê dewleta Tirk berpirsyar e yan aliyên din ku li pişt vê yekê hene? Ji bo tecrîdê yanî em karin bên Armanc ji kompilê û tecrîdê eynî yek e. Yanî yek jê qirkirina gelê Kurd e, ê du qutkirin mabênê Rêber Abdullah Ocalan û mabênê gelê Kurd û gelê aştîxwaz û dostê me qutkirinkê çêkin. Yanî bêlin fikr û felsefa Rêber Abdullah Ocalan di Îmralî de bixeniqê were kuştin. Lê Rêber Abdullah Ocalan di Îmralî de şoreşek ecer ava kir. Rêber Abdullah Ocalan pênc pirtûk ava kirin di Îmralî de û bi taybet bi roja Netewa Demokrat şoreşek ecer dî çê Îmralî de ava kir. Wê tecrîda hew jî şikand. Rast e milê qanûnî de ji heqê Rêber Abdullah Ocalan e parêzer azad derbas bin. Malbat azad derbas bê. Saziyê tenduristiyê azad derbas bin. Milê sporî de ji heqê rêber Apo sporê jî bike. Her tiştek yanî heqê gindî ye. Gor pîvane navnetewî. Lê dewletê Tirk vê çiqa mav hene vê mavina gi Rêber Abdullah Ocalan jî herman qut kirine. Em zanin armanc çi ye. Qutkirin mabînê Rêber Abdullah Ocalan û mabînê gelê Kurd û dostê me û fikrê Rêber Abdullah Ocalan nêlê dervasî derva bê. Ser vê esasê su me hene ne hevdîtin, ne parêzer, ne malbat, ne kesik em nizanin rewşê Rêber Abdullah Ocalan çi ye. Heta tesrîbatin derbas Îmralî bûn, taban vê tesrîbatê derbas Îmralî bûn wek mesacit tehdîdê ji Rêber Abdullah Ocalan. Berî vê demekê gihîşt me, em ke parêzerê Rêber Abdullah Ocalan in, Tehdîd ji Rêber Abdullah Ocalan derdidê. Ino em ê zihêrê, em ê derbasî tişt nakin, em ê bêlin tu yanî ciyanê xwe ji dest bidî. Su mehene derbas bûye, hîn ti xeber ser rewşê Rêber Abdullah Ocalan em nizanin yanî. Û hev jî xeterîk tevir mezin e. Û vê tişta kî quwetê dê dewleta Tirk yanî. Dewletê Tirk bi tenê ne berpirsyar e. Dewleta Tirk bû destek, dewletê dibîne alikariyê gênde di kompilê de hew sebeb in. Yek jê dewleta Tirk endamek ji Meclîsê Ewropa ye û ser peymanin Yekîtiya Ewropa îmze kirî girêdayî mavê însana mirov e. Komîteyê CBT girêdayî Yekîtiya Ewropa ye. Komîtê CBT bi xwe di raporot xwe re dibê, dibê dewleta Tirk di Îmralî de heqê Rêber Abdullah Ocalan xwariye. Di raporot xwe de dibê, dibê Îmralî demokratî di Îmralî de tune ye. Eynî evna raporê CBT ye. Mufewediyet Semî ê Îttîhad el Ewropî Yekîtiya Ewropa sala 2010 sala 2020 eynî biryar derdixê. Dibê nêzîkbûnê dewletê Tirk ji Rêber Abdullah Ocalan re di Îmralî de muxalîf e ji qanûn û pîvanên navnetewî yê girêdayî mafê mirovan. Lê di pratîk de heta naka heta Yekîtiya Ewropa ti gav cedî li hember dewletê Tirk nestandin. Yek ji wê gav nakanin ya tê pîvanê navnetewî, qanûnê navnetewî ê Yekîtiya Ewropa girêdayî mafê însana tu yê pêk hûnê ya em ê te heta ji Meclîsê Ewropa em ê te biqewitînin. Lê ber gor berjewendî siyasî tu gav cedî navêtin. Daxê vê gava cedî li hember dewletê Tirk nêavêtin, çi dike dewleta Tirk? Dewletê Tirk her kîderê tecrîdê ser Rêber Abdullah Ocalan zêde dike. Êdin Yekîtiyê Navnetewî. Yekîtiyê Navnetewî Heyet el Mutehîdê saziyê dixwe ne. Yek ji wê sazina Meclis Hiqûq el Însan e, yek jê Selîb el Ehmer e û xêdî gindi saza pir ne. Ji arkê vê sazinan e, wacîbê esasî ji Meclis Hiqûq el Însan me rapor jî rê kirin, me îmze jî rê kirin, her tiştek me rê kirî yanê. Rewşê Rêber Abdullah Ocalan di Îmralî de ne baş e yanê. Ji arkê gîndî bi lez Meclis Hiqûq el Însan komîtakê çêke û lîkolûnkê di Îmralî de çêke. Wî 25 salêkê dew 50 vê Şubatê 2024 sal derbas dibin. Heta naka ti gavin cedî li hember dewletê Tirk natin avêtin. Me edeyî wê berî vê raporên saziyê navnetewî derketin, dewleta tek vir ê Tirkiyê heta dî çi Tirkiyê de jî ji hember gelê Tirk, Kurd, Ereb her însankî dijî şofîniya dewleta Tirk e. Dibê dewletê Tirk giştî astê tevir xirab gor pîvanên navnetewî di astê binpêkirinê mavê mirova Tirkiyê de. Temam ê ka gavin cedî û li hember vê sîstemê şovînî û sîstemê ixwancî mavê însana pêk derê û nabin. Ser vê esasê em zanin yanê di mabênê dewleta de berjewendiyê siyasî berî exlaq ne, berî însaniyê ne, berî mavê mirovan e. Û bi taybet jî yanê gizanin fikr û felsefa Rêber Abdullah Ocalan zanin çareseriya dosaya Kurdî ye û çareseriya pirsgirêka Rojhilata Navîn e. Lê vê dewletin bîna alikariyê dewletê Tirk ne ji berjewendiyê wan azadî çêbê, ne ji berjewendiyê wan aştî çêbê. Lê no bi xwe heta rastiyê vê dewletê di heymenê rasmaliyê têkefe. Hev berpirsyar e, hev wezîr e, hev serok e, heva gişekliyet ne. Gişerîketin mezin hew siyasetê dewletê. Şerîketê teyaran, ê balafiran e, ê çekên leşkerî ne her tiştekî. Ji berjewendiyê wan e timî şer hebe. Yek ji ciyê şer Rojhilata Navîn e. Daxê Tecrîdê ser Rêber Abdullah Ocalan çênekin. Hevdîtin, muhamî, malbet, ragihandin, fikr û Rêberê Abdullah Ocalan her ki herê derbas bê. Daxê aştî di Rojhilata Navîn çêbê, biratiya gela çêbibê, berjewendiyê diwanî aborî zirarê dikin. Gor berjewendiyê xwe jî hew jî hîndestik ya çavê xwe, qelaqê xwe digirin li hember vê binpêkirinê dewletê Tirk bi heqî Rêber Abdullah Ocalan dike. Belê heval Cibraîl we jî da xuyakirin ku di aliyê sîstema ku li Îmraliyê tê meşandin dervayî pîvanên an jî zagonên navnetewî ne bi taybetî jî yanî zagona maf heq el emel heye. Taybet dewleta Tirkiyê jî yek ji dewletên ku li ser vê zagonê îmze kiriye. Çima ev yek di derbarê Rêber Apo de ev zagon nayê yanî nayê meşandin? Dewletê Tirk bi xwe Di bift li dîroka gihên de dewletek qirnase û xwe ava kirî ser yek jê mavê gela û xwepandina gela dixwazê di milê ol de bê, dixwazê di milên şiarên din de bê wek Mustafa Kemal Atatürk ê din jî qirnasiya gihên de di milê qanûnî û milê siyasî de timî kar tînê. Ji bo pirsa eno heq el emel. Heq el emel mavek şer'î ye Di gor qanûn navnetewî li çi qad dewlet qanûn dinyayê de hene. Lê her dewlet in gor xwe eyar kirin. Mînak li Sûriyê yanê însanek daxê însanê adî ha eva. În di firda em heq em di ferqê jî kefin. Rêber Abdullah Ocalan ne mirovkî adî ye. Heva ku mirovkî adî bê, normal bê, sûcek cezayî kiribê, ku hukmê gênde muebed bê, ba'dî 20 sal gor qanûnê Sûriyeyê derbas dibin, ji mavê wê însanî azad bê. Gor qanûnê Tirkiyê, uqûbet Tirkî, em li Tirkiyê vê dibin heq el emel e. Însanek sûcê cezayî kiribê, 25 sal derbas bû, ji mavê wê însanî ye, qesd bidin ennî dewleta Tirk û dadgehê Tirka û ji wê însana azad bê. Lê di vir de Rêber Abdullah Ocalan ne însankî adî ye. Bi erêkirinê siyasetmedara, mufekirîna, feylesûfa, saziyê di navnetewî Rêber Abdullah Ocalan sêrê de mufekir e, feylesûf e. Ê dudiyê siyasetmedar e. Însanî mufekir, feylesûf ti sûc cezayî nekirine. Însanî mufekir û feylesûf fikrê xwe dijî wê zêhniyetê gi destledar e, gi dîktatorî ye, gi çi ye dijî wê wê zêhniyetê ye. Lê dewletê Tirk mavê ke heta Rêber Abdullah Ocalan însankî adî bê ji wê mavê dixwaze jê mehrûm ke. Çi tûnî? Her demekê bî du car in, lê 25 sal dew 5 Şibatê 2024 25 sal derbas dibin. Temam dibe. Yanî temam dibe dewletê Tirk dikefê mewqifekî ne baş. Yani rastiya gênde berê bêliyê ji dewleta re. Me anî ser zeman jî di rapora de eno dewleta qarta astê xirab de dibin pêkirina mavê mirova dibe. Di dew 5 Şibatê de em keparê zerê Rêber Abdullah Ocalan ê Sûriyê ê Mekteb el Asr jî li Stenbûlê em ê heq el emel biqedimînin. Manê vê rêkê pîşê me bigirê û Rêber Abdullah Ocalan ji vî mavî mehrûm kê, wî du carin dibin benda navê El Uqubat El Îndibatiyê. Vanê Uqubat El Îndibatiyê derdixê, di milê qanûnî de tiştî navê xwe Uqubat Îndibatiyê tune ne bi heqî Rêber Abdullah Ocalan. Nameşê bi tebqê lê no me anî ser ziman me got feylesûf û însankî siyasetmedar e. Bi navê vê qanûnê îndibatî manê li hember me Heq el emel qebûl neke û daxê saziyê di navnetewî gi mudaxele kirin bê çi bê bi heqê Rêber Abdullah Ocalan eqûbet îndibatî hene heta vê eqûbetê îndibatî derbas bin. Û me anî ser ziman jî qanûn gor berjewendiyê siyaseta dewleta Tirk e. Demek din disê eqûbet îndibatî derxê, demek din disê eqûbet îndibatî derxê. Yanê dewletê Tirk çi rê û rêbaz Qirnasiyê xwe bin, di milê qanûnî de bê, di milê siyasî de bî, ê bi kar hûnê ji bo nêlibê Rêber Abdullah Ocalan azad bê, yên û zanê baş zanê dewletê Tirka azadiya Rêber Abdullah Ocalan azadiya ser 60 milyon gelê Kurd re û dostê me Kurdan e. Belê heval Cibraîl we di nav axaftinê xwe de jî da xuyakirin ku bi dehan raporên CPT hene. Taybetî jî raporên wan derbarî rewşa Îmraliyê hene. Ev ev rapor ku kuva diçin yanî çima ev rapor rastiyê ku li wê derê tam li gorî aliyên qanûnî ev tişt nayê pêkanîn. Taybetî helwesta CPT li wê wê aliyê de hûn çawa vê yekê dinirxînin? Helwesta Sibîtî bixwe. Ez dixwazim yanî berî ser helwesta Sibîtî û Yekîtiya Ewropa binirxînim. Em çîşkî biftilin dîroka Yekîtiyê Navnetewî. Yanî vê dewletê di esas di Yekîtiya Navnetewî de. Yanî dibên bi erebî faqidu şey la yatî. Yanî gi tişt cem min tune be ez nadim xêrî xwe. Vê dewletê di Yekîtiya Navnetewî bi taybet vê dewletê di pênc heq el vîto bi dest kê didane. Di şerê cîhanê yekemîn û duyemîn Vê dewletna heta çekên newewî bi karhanîn dijî însanê sivîl. Bi hezara însan hatin kuştin, xwezayî xira kirin, her tişt kirin. Di vê zêhniyetê hana de yanê qanûn ava kirin gor xwe biparêzin. Manê kes ti dawiya li van re neke. Yanê sûcê kirin vê dewletna di şerê yekî cîhanê yekemîn û duyemîn sûc gihîştin astê sûcê şer, sûca qirkirina giştî, sûca dijî mirovî heva rastî ke yanê ser vê esasê bîme eno saze gi CBT bibê, Meclis el Hiqûq el Însan dibê, gi kijan saziya dibê. Daxê ne serbixwe bê. Gor Mîsaq el Umam el Mutehîdê sala 1945 û gorî Îlan el Alemî li Hiqûq el Însan sala 1948 Daqê ne serbixwe bê gor wê pîvana vê sazina gor berjewendiyê siyasî kar dikin. CBT bi ku derê ve girêdayî? CBT bi Yekîtiya Ewropa ve girêdayî. Em dibînin yanê dewletê Tirk her demekê tiştekî bi kar tînê. li hember Yekîtiya Ewropa. Yek jê gûjberê Sûriyê giştî. Yanî me dî dewlet Yekîtiya Ewropa tehdîd dikir ya ez çi dixwazim hûn ê ji min re bikin ya ez ê derî vekim sînor ez ê gûjberê Sûriyê bi milyona berdim riyê we. Gor bercewendiyê dixwe ti gavin cedî nabin. Me hûnî ser ziman. Yek jê Yekîtiya Ewropa kanê Tirkiyê ji Meclîsê Ewropa biqewtîne. Çiqa pîvan hene û raporê CBT jî bi xwe nîşan dike dibê binpêkirin bi heqî Rêber Abdullah Ocalan de çêdibe. Êdin berî vê demekê CBT derbas bî Tirkiyê bî derbas Îmralî nebî yanê min heta muxatebe kir. Qal bersîv çi ye? Hacet tune derbas Îmralî bî. Em zane heva xopandine. Gor tewcîhatit biryare siyasî veşirtî di bin masê re ji te re tên dibê derbas mebe. Yanî bercewendî dixweyî siyasî bi dewletê Tirkiyê re xwe re nekir. Ser hesabî kê? Ser hesabî Rêber Abdullah Ocalan û ser hesabî gelê Kurd. Yanî saziyê navnetewî ne bi serbixwe ne. Ser vê esasê ne serbixwe ne yekîtiyê navnetewî. Meclis Emin bi teybet di sala 1946 heta sala 2026 56 biryar ji bo gelê Filistîn derxistî. Eno goçberbîna wan a, qirkirinê wan a, her tiştekî wan a. Di milê pratîk de çi qediman dije gelê Filistîn re? Heva çi nîşan didê? Saziyê wanê dibên manê mavê mirovan e, manê însanên sêfîl in e, manê hanan hanan. Heva xwepandin ji gela re ye. Gor bercewendiyê siyasî jê tê xwestin kar dikin. Kî çaxê bi kar wînin? Gi bercewendiyê dixwayî siyasî bi hev re neman, dijî hev de derketin wê çaxna doseyê mavê mirova dîdinin ser tawlê li hember hev de kar tînin. Yani hev jî qurnasî ku xwepandineke yanê. Belê heval Cibraîl ji ber em ber bi dawiya xelekê ve jî diçin em dixwazin pirsa dawî jî daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ji gelê Kurd derbasî Rojhilata Navîn û cîhanê bûye. Hûn vê yekê çawa şirove dikin? Taybet em dixwazin bi vê yekê ve jî mesaja we ya dawî jî yanî ji bo yî ku azadiya Rêber Apo pêk were divê çi were kirin? Li ser vê esasê zaten pirs tên kirin em dibên Rêber Apo rasta der Îmralî de ye. Rêber Apo siyasiyen jî bi ser ket û leşkerî jî bi ser ket û di fikrê milê aborî jî her milekî de bi ser ket. Lê Rêber Abdullah Ocalan ne siyasî ye bes. Berî siyasî bê feylesûf e. Fikir, lîkolîn, tehlîn, pirsgirêkê ciyanê çareserê ji jê re dînaye. Ser vê esasê di milê siyasî de berê dosaya kurdî di nav çar dewletê dagirker ji axê Kurdistanê re bû. Berpirsyarê karê derve ê vê dewletê dagirker digihîştin hev de giya erênî dikirin ser qirkirina gelê kurd û dewletê navnetewî, civaka navnetewî qenebîstibî. Yanê dosa kurdî nas kiribîn gor dewletê dagirker. Em kurd nas kiribîn gor dewletê dagirker ji axa Kurdistanê re. Hir û Rêber Abdullah Ocalan di Emrîla de hîşt dosaya qediya kurdî qediyak navnetewî bê dinya pê dengê. Ser vê esasê mehê dihê hêva dihê sala 2023 însiyatîvek hemlak navnetewî dest pê bûye. Wê hemla jî berdewam e. Di wê hemlê de ne bes Kurd in. Kurd, Ereb, Aşûr, Siryan, Ewropî, Amerîkî, Efrîqî tu kê dixwazê li 74 navenda ser serî cîhanê çalakî dibin bo azadiya Rêber Apo. Nedewat li Efrîqiya, li Ewropa, li Asya, li Amerîka her derkê nedewat ji bo azadiya Rêber Apo çalakî berdewam in yanî. Vê çalakîna nas dikin heta azadiya fîzîkî Rêber Abdullah Ocalan çêbê. Berda çi nîşan dê? Rêber Abdullah Ocalan daqê em dibên rêberên navnetewî ye di pratîk de bî rêberê navnetewî. Hirû li ciyanê însanê pîvanan xwe ne. Milê siyasî de feylesûf in, mufekirîn in. Her kes tev vê çalakiyê bûye, vê însiyatîvê bûye. Dibin duruşma azadiya fîzîkî ji bo Rêber Abdullah Ocalan, çareseriya siyasî ji doza Kurdî re. Û çalakî herkî herê berdewam bike yanî çalakî nas kinê. Di milê leşkerî de dewleta dagirker bi taybet dewleta Tirka digot Kurd û Kurdistan nema li Bakurê Kurdistanê. Heva rastî ke yanî. Heta çanda me înkar kir. Hebûna me înkar kir. Rêber Abdullah Ocalan û hevalê gên diva. Hevalê wî va. Daxa dest pê kirin dabancak heft mîlî fêra bû. Her û bi hezara gerîla li çiyayê azad berxwe didin. 46 sal in dewletê Tirk dixwaze gerîla bişkîne helkî derê gerîla mezin dibe. Em li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi fikr û felsefeyê Rêber Abdullah Ocalan rêveberiya xweser me ava kir, hêza Qesedê me ava kir. Hêza Qesedê hêjmara gênde 100,000 derbas kirî. Di Rojhilata Navîn de dewlet emrê gênde ser 50 salî re nikane hêza xwe wek hêza Qesedê bike. Di milê leşkerî de jî Rêber bi fikr û Rêber Abdullah Ocalan bi ser ket. Di milê aborî de bi fikr û felsefa aboriya civakî el-iqtisad el-mujtemaî em hirû dibînin birçî bûn wek rapora di saziyê navnetewî dertên fiqare bûn goşber bûn her tiştek di dinyayê de bela bûye bûye pirsgirêkek. Rêber Abdullah Ocalan di bi fikrê el-iqtisad el-mujtemaî mînak yanî li Bakur Rojhilatê Sûriyê gor Sûriyê eyar ke rewşê aborî her tiştek Gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê rewşê xwe ji her dereka çêtir e. Di milê xazayî gerdûnî Rêber Abdullah Ocalan di wir de jî bi ser ket. Rêber Abdullah Ocalan daxwe dibê civaka xazayî. Dijmin çi dike? Di şerê taybet de dixwaze teşwîhê çêke fikrê re. Eno Rêber Abdullah Ocalan dibê teknolojiye, teknîkê bila gel jê bi dûr kevin. Na ne vî tûnî ye. Rêber Abdullah Ocalan daxê dibê civaka xazayî dibê xazayiyê bi pîvan em nêzîkê bibin. Ne bi wehşiyet em nêzîkê bin. Seke heymenê rasmeliyê bi wehşiyet nêzîkî xazayiyê bû, hiro kura erdiyê di xeteriyê de ye. Tebeqetel azon û xêrî gên divajî. Di wir de jî bi ser ket. Lîzelik ser vê esasê naka dijmin dixwaze çi bimeşînê? Dixwaze şerê taybet bimeşînê. Şerê taybet çi ye? Qutkirin nebawerî mabênê gel û fikr û felsefê Rêber Apo Abdullah Ocalan di hesabî dema pêş dike. Dijmin baş zanê Rêber Abdullah Ocalan siyasiyen, iqtisadiyen, eskeriyen her tiştekî bi fikr û felsefe xwe di Îmralî de bi ser ket. Her û hemlak navnetewî dibe. Dijmin tê îşte naka şerê taybet dixwaze bimeşînê. Û dawiyê jî zatim daxwaziya me, bangawaziya me sêrê de ji gelê Kurd re ye. Her çar parçe Kurdistanê. Gelê Kurd bila baş zanibê. Dijmin axa Kurdistanê, dijminê Kurdistan dagirker kirî, destê xwe avêtî namûsa me, malên me, bi hezara gundê me xira kirin, tu ra wê dijminayê nebê dostê me. Kî çaxê bi dostê me bê, doxê em yek bin û em bihêz bin. Li her çar parçe Kurdistanê gelê Kurdistanî heq li ser piya bin, çalakî ji bo azadiya Rêber Apo bikin û li dewletên navnetewî, li Ewropa, li Amerîka ku derê bê û dostên me yî gelê Kurd dest bi çalakiya bikin heta azadiya fîzîkî ji bo Rêber Apo ê du li pîşê navenda Yekîtiya Navnetewî. Em bixwazin Yekîtiya Navnetewî bi rolê xwe bîzê Meclis el Hiqûq el Însan bi lez komîtakê çêkê û derbasî Îmralîkê lîkolînkê çêkê bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan û bo rewşa Rêber Abdullah Ocalan ê fîzîkî lê ino bû sê meh hene ne malbet ne parêzer Rêber Abdullah Ocalan nedîne ê siyemîn li pişê Berlemanê Yekîtiya Ewropa çalakî bila neskinin. Yekîtiya Ewropa 2019 û 2020 bi xwe raporê derdixe dibê binpêkirin bi heqî Rêber Abdullah Ocalan çêdibe. Gavin cedî bila Yekîtiya Ewropa jî bistînê bi heqî dewletiyê dewletê Tirk. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleke xwe bi me re bû parêzer û endamê Însiyatîva Parêzerên Sûriyeyê ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan Birêz Cibraîl Mustafa em spasiya te dikin. Em jî spasiya we dikin û em soz jî didin yanê em gelê Kurd em ê neskirin, em ê venehesin heta Rêber Abdullah Ocalan azad bê. Belê spas. Guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleke xwe heyanî xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.